Dema xweş bibînerên hêja îro sihê tîrmeh 2023 ji rojan roja pêşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserî cîhanê rodane em ê careke din hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Berê careke din dema xweş bibînerin hêja li Swêdê şewitandina Qur'ana pîroz li nava welatên misilman dibe sedema bertekên tund. Li paytexta Iraq Bexdayê konsulxaneya Swêdê hate şewitandin. Balyoz ragihand ku rewşa kesên li konsulxaneyê kar dikirin baş in di navber de her du welatan de jî peyamên qutkirina têkiliyan têne dayîn. Beriya ku li Swêdê çalakiya şewitandina Quranê were pîlankirin, komeke xwepêşandêrên hêrsbûyî yên li paytexta Iraqê Bexdayê kom bûn, balyozxaneya Swêdê şewitandin. Polîsên Iraqê ji bo dûrkirina xwepêşandêran Ji balyozxaneyê ava şid bi kar anîn. Xwepêşanderek ji ajansa AFP'ê re got, Em heta sibehê li bendê nebûn. Em danê sibehê ketin hundir û me agir berdan balyozxaneya Swêdê. Beşdarên xwepêşandanan ku ji aliyê alîgirên Rêberê Olî Muqteda Sidr ve hatibû organîzekirin, Qur'ana di destê xwe de bilind kirin. Dema ku di navbera hêzên ewlehiyê û xwepêşandêrên Iraqê de şer derket, gelek agirkuj çûn cihê bûyerê û agir vemirandin. Nayê zanîn ku di dema êrîşê de balyozxane vala bû yan jî xebatkarên wê hatine veguhestin. Lê Wezareta Karê Derve ya Swêdê ragihand ku karmendên balyozxaneya li Bexdayê ewle ne. Wezaretê got, rayedarên Iraqî ji parastina nûnertiya diplomatîk û personelên wan berpirsyar in. Wezaretê ev êrîş weke binpêkirineke cidî ya Peymana Viennayê bi nav kir. Wezareta Karê Derve ya Iraqê jî şewitandina balyozxaneyê şermezar kir û daxwaz ji hêzên ewlehiyê kir ku berpirsên bûyerê eşkere bikin. Xwepêşandêrên li Swêdê pîlan dikirin ku îro li pêşberî balyozxaneya Iraqê ya li Stockholmê kom bibin ala Iraq û Quranê bişewitînin. Li gorî medyaya Swêdê, şewitandina Quranê ya roja Pêncşemê li Stockholmê ji aliyê penaberê Iraqî Salvan Momika ve hatiye pîlankirin. Salvan Momika di cejna Quranê ya 28 Hezîranê de li ber mizgefta herî mezin a Stockholmê çend rûpelên Quranê şewitandin. Piştî vê, alîgirên Sedr li Iraqê avêtin ser balyozxaneya Swêdê. Rûsya bêhn li benderên Ukraynayê çikandiye, êrişên bi mûşekên giran pêk tên, benderên li bajarên başûrê welat ji hev xistiye. Di êrişa benderan de herî kêm 21 kes birîndar bûn. Serokê Koma Çekdarên Rûsî Wagner Prigojîn ê li Belarûsyê bang li çekdarên xwe kir û got, Em ê demekê li Belarûsyê bin û rewşa artêşa Rûsyayê ya li Ukraynayê jî bi şermok bi nav kir. Rûsya di roja sêyemîn a êrişên li ser benderên Ukraynayê de careke din Odessa kir armanc. Di dema ku Moskow li dijî keştiyên ku ber bi Ukraynayê ve diçûn peyamek nû ya gefê parve kir, Amerîka got, Ev tê wateya ku Rûsya dikare li ser deryaya vekirî êrîşî keştiyan bike. Êrîşên Rûsya li ser başûrê Ukrayna vê hefteyê zêde bûn. Piştî ku Moskow ji peymana korîdora genim vekişiya, êrîşên xwe yên li ser başûrê Ukrayna dijwar kirin. Ev dîmenê Mîkolayvê ye. Avahiyek ji ber êrîşan ji hev ketiye. Waliyê herêmê Vîtalî Kîm diyar kir ku di êrîşê de herî kêm 19 kes birîndar bûne. Waliyê Odessa Oleh Kîper got, Piştî êrîşa li navenda bajêr li qadeke 300 metre çargoşeyî şewat derket. Ji ber şewatê herî kêm du kes birîndar bûn. Krîza Wagner li ser qada şer jî bandora xwe didomîne. Kanalên Telegramê yên nêzîkî koma çekdarê Wagner a Rûsî vîdeoyek belav kir ku tê bawerkirin serokê Wagner Yevgînî Prîgojîn li Bêlarûsyayê ye. Di vîdeoyê de Prîgojîn silavê dide çekdaran û rewşa dawî ya li Ukrayna weke şermok bi nav dike. И слово командиру, тому, кто дал нам имя Вагнера. Prigojin her wiha destnîşan dike ku Wagner dibe ku di demeke pêş de beşdarî şer bibe. Vîdeo her wiha dide xuyakirin ku daxuyaniya berê ya Bêlarûsyayê piştrast dike ku çekdarên Wagner wê perwerdehiya leşkerî bidin artêşa wî welatî. Ev yekem dîmenê Prîgojîn e piştî serhildana çekdarî ya dawiya Hezîranê pêk anîbû. Dîmen di eywaneke ronahiya wê kêm de hatiye kişandin. Tê xuyakirin ku Prîgojîn li ser rêyeke ziftkirî li nêzî zeviyekî ku derdora wê bi daran hatiye dorpêçkirin e. Prîgojîn diyar dike ku wan li Ukrayna şerekî li gorî tê xwestin kir û serkeftinên mezin bo Rûsya bi dest xistin. Tê bihîstin ku Prîgojîn dibêje, Tiştên ku niha li eniyê diqewimin şerm e û em naxwazin tê de tu rola xwe hebe. Divê em li bendê bin ku em bi tevahî lehengiya xwe nîşan bidin. Piştre dibêje ku biryara wê hatiye dayîn ku demekê li Belarûsyayê bimîne. Her Rûsyayê diyar kir ku ji îşev nîvê şevê û pê ve hemû keştiyên ku di ser Derya Reş re ber bi Ukraynayê ve diçin wê bibin armanca êrişan. Ukraynayê ji bo dewreyeyên navneteweyî yên li Derya Reşê bangawazî kiribû hemwextê girtina korîdora genim li cîhanê nirxê genim 8% bilind bû. Rûsya diyar kir ku piştî aloziya li ser peymana korîdora genimê, ew ê keştiyên bar hilgir ên ku ber bi Ukraynayê ve diçin wekî hedefeke leşkerî bihesibînin. Wezareta Parastinê ya Rûsya bi daxuyaniyekê wiha got, Ji bîstê Tîrmehê saet duwazdan pê ve hemû keşteyên ku di ser Derya Reş re ber bi Ukraynayê ve diçin wê weke xeteriyeke leşkerî bêne hesibandin. Dewletên ala xwe li ser van keşteyan bilind dikin jî wê weke aliyekî şerê Ukraynayê bêne qebûlkirin. Wezaretê Deryayên Herêmî yên Navneteweyî yên li herêmên Bakur Rojhilat û Başûr û Rojhilatî Behra Reş ji bo seferan demkî xeternak ragihand. Rûsya roja Duşemê peymana Korîdora Genimê a ku di tîrmeha sala borî de bi navbeynkariya Tirkiye û Neteweyên Yekbûyî li Stenbolê hatibû îmzekirin, bi hinceta ku sozên wê yên li hemberî Rûsyayê pêk neanîne rawistand. Li aliyê din Ukrayna îşaret bi wê yekê kir ku eger Tirkiye rê bide derbasbûna ji Tengavê wê peyman bêyî Rûsya bidome û bang li welatên li paravên Derya Rijê kir ku ewlehiya keşteyên veguhêz biparêzin. Li aliyê din Rûsya, Ukrayna bikaranîna korîdorê di armancên leşkerî de sûcdar dike. Şêwirmendê Ofîsa Serokkomariya Ukraynayê Mîxaîl Bodolyak doh eşkere kir ku wan daxwaza damezrandina dewreyeke leşkerî. li welatên herêmê kiriye. Bi aloziya korîdorê re di bazarên giştî de nirxê genim careke din zêde bû. Hat ragihandin ku piştî gefên Rûsya û vekişîna wê ji korîdorê nirxê genim 8% zêde bûye. Tê pêşdîtin ku Ewropa ya ku Ukrayna weke bexçeyê pişt malê dibîne, bi girtina korîdorê re wê zehmetiyan bibîne. Nûnerê Bilind ê Têkiliyên Derve û Polîtîkayên Ewropayê Yekîtiya Ewropayê Borrell bertek nîşanî Rûsya da û got, Rêveberiya Moskoyê ji krîzeke mezin a peydakirina xurekê ya cîhanî berpirs e. Li gorî agahiyên ku rayedarên Ukraynayê dane, di êrîşên Rûsya yên li ser Odessa pêk anîne de derdora 60,000 ton genim ziyan dîtiye. Beriya niha Neteweyên Yekbûyî ragihandibû ku vekirina korîdora genim li seranserî cîhanê 20% nirxê xwarinê kêm dike. Serokê Îsraîlê Herzog li Washingtonê di Kongresa Amerîkayê de axivî û got, Em rexneyên heyî qebûl dikin, lê nabe ev yek bibe sedema înkarkirina mafê hebûna Îsraîliyan Hemwextî vê serdanê li Îsraîlê çalakiyên li dijî biryara darazê jî dewam dike li dijî israra Serokwezîrê Îsraîl Netanyahu ya di reforma darazê de leşkerên yedek gefa destberdana ji erk xwarin. Israel and the United States must act forcefully together. Serokê Îsraîlê Îshaq Herzog di çarçoveya serdana xwe ya Amerîkayê de li Kongresa Amerîkayê axivî. Herzog teqez kir ku ew rexneyên dostên xwe yên Amerîkî bi dilnizmî pêşwazî dike, lê nabe ev yek bibe sedema înkarkirina mafê hebûna Îsraîlê. Herzog wiha got. Tevî ku em ne mecbûr in vê yekê bikin, lê ez li hemberî rexneyên gotên, bi taybetî jî yên ku endamên rêzdar ên vê meclisê tînin ziman ne xemsar im. Ez rêzê ji rexneyan re digirim. Kongresa Amerîkî roja Sêşemê bi neh dengan li hemberî 412 dengan biryara piştgiriya Îsraîlê pejirand. Meclisê diyar kir ku Îsraîl ne dewletek nijadperest e. Piştî serdana Herzog niha jî çav li rê ye ku Serokwezîr Binyamîn Netanyahu bi Serokê Amerîkayê Joe Biden re bicive. Di rûniştina wan de dibe ku mijara reforma dadwerî jî were nîqaşkirin. Ji ber ku biryara reforma dadweriyê ya hikûmeta Netanyahu rojeva sereke ya welêt e, hewldana bêbandorkirina hêza dadgeha bilind di welêt de bûye sedema bertekên tund. Êdî ji beşên cuda yên civaka Îsraîlê jî beşdarî van bertekan dibin. Bi taybetî di artêşa Îsraîlê de nerazîbûn pêş dikevin. Doh 161 endamên hêzên asmanî yên yedek ên Îsraîlê dest ji erka xwe berdabû. Îro jî bi heman awayî bi sedan leşkerên Îsraîlê yên yedek daxwaznameya dest ji erkê xwe berdanê îmze kir. Bi vê yekê eşkere bûye ku plana hikûmetê di nav civakê de şikestinên mezin xwariye. Niha jî ev şikestin di nav hêzên artêşê de her ku diçe belav dibe. Li gorî medyaya Îsraîlî bêtirî 4000 leşkerî berî niha ragihandibû, eger hikûmet di reforma rêziknameya dadwerî de israr bike, ew ê dest ji erkê xwe berdin. Leşkerekî Dewletên Yekbûyîn Amerîkayê bêyî destûr derbazî xaka Koreya Bakur bûbû, niha ji rêveberiya Washington hewl dide leşkerê xwe vegerîne. Wezareta Karê Derve ya Amerîkayê ragihand ku Koreya Bakur daxwaza wan a wergirtina leşkerê xwe bêbersiv dihêle. Leşkerekî Amerîkayê li ser xaka Koreya Bakur hatî binçavkirin, Washington xistiye tevgerê. Berdevkê Wezareta Karên Derve ya Amerîkayê Matthew Miller derbarê mijarê de daxuyanî da çapemeniyê û wiha got, Doh Wezareta Parastinê Pentagon hewl da xwe bigihîne hevkarên xwe yên di Artêşa Gel a Koryayê de. Bi qasî ku min fêm kir, hewldanên ragihandinê yên li ser vegerandina leşkeran bêbersiv man. Miller anî ziman ku Koşka Spî, Pentagon û Wezareta Karên Derve bi hev re li ser ewlekariya leşker û vegera wî ya welê dixebitin. Niha Koreya Bakur bi Amerîka û Koreya Başûr re diyalogeke aktîv nake û nayê zanîn ka dê gotûbêjên li ser vê mijarê çawa bên kirin. Fermandariya Neteweyên Yekbûyî li Koreya Başûr doh li ser hesabê xwe yê Twitterê ragihand ku sivîlekî Amerîkî bê destûr û bi dilxwazî di gera geştyarî de derbasî sînorê Koreya Bakur bûye. Di agahiyên ku piştre derketin de hat gotin, leşkerê bi navê Travis King ê 23 salî ku li Koreya Başûr li welatiyekî xistî, nêzî du meh cezayê girtîgehê lê hatiye birîn. Dehê Tîrmehê King hatiye berdan û ji bo cezayê dîsplînê dîsa şandiye baregeha leşkerî ya Fort Bliss a Teksasê. Hat ragihandin King bi hinceta li balafirgeha ku bi leşkeran re pasporta xwe winda kiriye vegeriya. Nayê zanîn King çawa beşdarî koma geştyaran a li herêma bêçekbûyî ya navbera her du Koreyan bûye. Li Zelandaya Nû beriya Kupa Cîhanê ya Jinan a FIFA 2023 bi saetan êrişeke çekdarî pêk hat di encama êrişê de du kes mirin, pênc jî birîndar bûn. Serokwezîrê Zelandaya Nû Chris jî got ew ê bêyî ku plansaziyê were guhertin kupa îro dest pê bike. Li Auckland a Zelendaya Nû ya ku amadekariya mazûvaneya Kupaya Cîhanê ya Jinan a FIFAyê dike, beriya vekirinê bi saetan êrîşeke çekdarî pêk hat. Di êrîşê de yek jê polîs du kes mirin pênc jî birîndar bûn. Piştî polîsan çûn cihê bûyerê, êrîşkar kete asansorê û demeke gulebaran kir. Di daxuyaniya polîsan de hat diyarkirin ku êrîşkar piştre li cihê bûyerê mirî hatiye dîtin. Komîserê Polîsan Andrew Koster di civîna çapemeniyê de diyar kir ku êrîşkar ciwanekî 24 salî ye ku li avahiya dihate lê kirin dixebitî. Serokwezîrê Zelandaya Nû Chris Hipkins diyar kir ku li ser bûyera ku weke êrîşa terorê hatiye kirin de agahî tune ye û turnova weke ku hatiye pîlankirin dewam bike. Şaredarê Oaklanda Wayne Brown di daxuyaniyekê de got, Nayê bîra min ku li bajarê me yê bedew tişteke bi vî rengî çêbûye. Bûyerên vê sibehê ji bo hemû Oaklandiyan trajîk û xemgîn bûn. Kupaya Cîhanê ya Jinan ku îsal cara nehemîn e tê organîzekirin. Kupa bi mazûvaniya Zelenda Nû û Ustralya tê lidarxistin. Di pêşbirka vekirinê ya Kupaya Cîhanê ya Jinan a ku wê li Adam Parkê bê leyîstin de, Zelenda Nû wê bi Nerwicê re were hemberî hev. Belê bînerên hêja Ewropa di dîrokê de rojên xwe yên herî germ dijî li Îtalyayê karker amadekariyên grevê dikin li Yewnanistanê jî ji ber germahiya zêde karker nema dikarin kar bikin û dibêjin ew ê rojê çar saetan dema karê xwe kêm bikin. Li Îtalya û Yewnanistanê rewşa hewaya germ jiyana li welat xistiye nava tengasiyê. Li gor daneyên ku li Îtalyayê hatiye dayîn, germahiya hewayê duh li Sîcîlyayê 47, li Sardînyayê jî 46 pile bû. Vê yekê jî bandoreke neyînî li xebatên karkeran kir. Karkeran dan zanîn ku ji ber germa zêde ew plan dikin dema xebatê kêm bikin. Li hin karxaneyan jî ji ber germa zêde destûr hatiye dayîn ku bêhnvedan zû were dayîn. Di daxuyaniya Konfederasyona Karsaziya Giştî ya Îtalyayê ku nêzî 5,5 milyon endamên wê hene, hat diyarkirin ku li herêma Basîlîkata ya li başûrê welêt germahî gelek dijwar e. Her wiha hate gotin, germa zêde rewşa tenduristî û ewlehiya karkeran dixe nava metirsiyê. Konfederasyon ê daxwaz kir ku li cihên tedbîrên pêwîst ji bo karkeran neyên girtin, sendîkeyan agahdar bikin. Li gorî pileya germaya ku roj bi roj bilindtir dibe, tê texmînkirin ku rewşa hewayê dijwartir bibe. Sendîkeyên li Îtalyayê destnîşan kirin ku germa zêde di sektora çandinî û avahîsaziyê de Pirsgirêkên cidî yên tenduristî û ewlehiyê jî derdixe holê. Li Yewnanistanê jî rewşa hewaya germ ji Îtalyayê dijwartir e. Karkerên li bajarê kevnar ê navdar Akropolîsê bertek nîşanî şert û mercên xebatê dan. Karkeran diyar kirin ku ew ê rojane çar saetan zû dest ji karê xwe berdin. Karkerên li bajarên din yên kevnar jî ragihandin ew ê beşdarî vê biryarê bibin. Belê bînerên hêja bi germahiya li Ewropayê re em gihiştin dawî bultena xwe ya cîhanê ji û dibêjin heta sibe. Careke din werin pêşiya we. Bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Her şad û bextewar bin.